نهاجێ گروپێک ji stranbêjên bajarê Efrîna Rojavayê Kurdistanê ku her yek li diliyan Cafo, Şahîban Efrînî, rengînxan û welatxweş li xwe digire. Vîdyostrâneke nû li ser êş û azarên xelkê bajarê Efrînê bi navê çi bû? Belavkirin e. Peyvên stranê ji alê perîşan hatiye nivîsandin û awazê wê Elî Seydo daniye û karêderhîneriya klîpê ji alê Nûreddîn İsmaîl û Meqdad İsyan hatiye encamdan. Çima buhar bi gulî zar kumane bedayî